Ev pîşeye yê şînwara hîngê gelek bi zehmet heta eşiyam step by step wek îngilîz bêjin hêdî hêdî werareka mezin dihûkê bikem bikem. Heku min daîre îstîlam kirî tinê yek jûr bû. Muazzif jî min hebûn û min çi porçe şînwara jî nebû. Hîngê wî wextî de û daîra me hîngê seyare jî nebû, çi tişt nebûn daîra me. Û min şinîka daîre li Dihûkê damezrand. Bes gel hindê jî da li Dihûkê çi hîzb çi hikûmet wextê dîtin ku ez ê berhemekî diînim an ez ê tiştekî pêşkêş dikem nebûne rêgir pisîngê min de bel bûne piştevan. Ez nabêjim rêgirî nebûn. Rêgirî hebûn û zehmetê mezin hebûn. Ev e Muzexana Dihûkê ya Nîştîmanî hezar parçe nîşa dayne, bes 3000 parçê dî jî cih nîne em nîşa xelkî bidin. Degmentirîn şînwar nûkeyê li vê muzexanê heye. Ê kevintirîn şînwar li vê muzexanê bo 500,000 sala berî zayînê zivirî û umêda me ew e ew plana me hey bo muzexaneka nîvdewletî ya gela mezin rojekê ji roja li Dihûkê bihête damezrandin.